Li milî rojavayî Kantona Kobanî gundên nêzî çemê Ferat ji aliyê rojavayî Ferat ku di bin kontrola çekdarên DAIŞ'ê de ye têne toparankirin. Di van gunda de bi hezara welatiyên sivîl yên Ereb û Kurd dijîn û jiyana van welatiyan rojane di bin metirsiyê de ye ku bi dawî bibe ji ber ku çekdarên DAIŞ'ê rojane gund û deverên wan topbaran dike. Sarûx me avêtine me dihonî ji bîn jê tê. Em wê bînê em gêj dibin. Ji nav miletê gund mesela bên miletê girê ebrê. Ji ber wê bînê dihonî van nikon rakevin. Sê riyan berê yekî me gundê Hemedaşon. Ji te dizanî hov hat lê ket şehîd ket. Welatiyan anî ziman ku ta niha gelek kesan jiyana xweş dest da û her tim tirsa welatiyan heye ku ev top û guleyên DAIŞ bi kar tîne tê de madeyên kîmyasal hebe ji ber ku piştî têne teqandin bi hineke nexweş jê te û solixa wan teng dibe. من غرب الفرات من عند الدواشة من عند الجبل اكثر شيء من الهوشة. Her roj ji aliyê din ê çemê Firat me topbaran dikin û sê rojan berê hawanek di nav malbateke de ket du zarokên wî birîndar kirin û behneke nexweş ji bombeyan tê. الجانب الثاني لنهر الفرات. Ji aliyê rojavayê çemê Firat ve ku çekdarên DAIŞ'ê li wî alî ne û tê hêzên leşkerî li vî alî tune. Bi tenê em sivîl in. Gund û deverên li ser çemê Firat hîn têne topbarankirin ji aliyê DAIŞ'ê ve ji ber wê jî jiyana mirovan tê de ne hêsan e. Di her deqê de dibe ku topek an hawanek jiyana wan bi dawî bike û ji ber topbarankirina DAIŞ'ê welatî nedikarin kar û xebata xwe bikin. Welatiyê bi navê Henîfî Îbo ku li wê deverê dijî şirove kir ku gelek topên hawanê li derdora mala wî dikevin û ew nedizanê kengî wê yek ji wan topan di nav malbata wî de bikeve. Heya wela êvarê em derdî ewa ro nakevin gum gumê wan alkelê kime zarîk hate kuştin wêriyan selveriş şerqî xerbî xerbî şerqî me ket lê lê li xerbî me ket yek birîn bû rê tine heft heşt deh ew têne me. Wallahi sibe heyê varya xortê me difertilin heyê sibe de difertilin. Em em çi yani em kê çi bikin yani an ne tehma devî me ne em kê tiştekî karî xwe bikin ew nabe em nizan nizan çi wextê bê kuştin çi wextê bê nemirin nizan. Ji ber ku DAIŞ qet ferq û cudayî nake navberî hêzên leşkerî û mirovên sivîl ew hovîtiya xwe li ser her kesî bi kar tîne lewra jî rojane gundên rojavayî Kantona Kobanê yên nêzî çemê Ferat têne topbarankirin ji aliyê DAIŞ'ê ve. Mehmûd Balî Dengê Amerîka, Kobanê.